Belkî gelekî ji me evikê hez dikin ew jî wekî birêd xwe bisilman çûbane heca mala Rebbil Alemînî. Qesda beytê kiriba û wan jî hec li gel birêd xwe bisilman kiriba. Belê paş berka nebûna pareye yan navê wî nederkeftiye yan her sebebekî dî û uzreka dî heye neşêtin çîte heca mala Rebbil Alemînî. Hîn dizanin hindek îbadetiyêt hey tu dişê li mala xwe jî bikey bêy ku biçiye wê sefera dîr û dirêj jî û ecrê hecê bû te bête nivîsîn. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Men meşa ila salatin mektube fi cemae fil cemaeti fehiye ke hecce. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem her kesekê biçîtin bo nivêjekê ji nivêjê bi cemaet mizgeftê biketin xêr û ecra wê hindî xêra hecekê ye. Ev dike gelek kesê tey nahêne nivêje bi cemaet û eger tu pirsyarê jê bikey tu hez dikey biçiye hec û umra dibêjtê tiştekê wesa li dev min yê mezin e û ez hez dikem çi tiştek ji dev min xweşdivîtir nîne ji şûna hecê. Dê hero tu çiyê pênc cara bêye mizgeftê û û ecrê vê heca hev dest xwe vebînî û bi şiklekê gelekê bi sanahî. Her wesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Men sallel ghedate fî cemae Her kesekê nivêja spêdeyê bi cemaet biketin Thumme qe'ede yezkurullahe hetta tetlu'eş-şemsu Thumme salla rek'eteyni Piştî nivêja spêde ev kesê hetketin rîn te xarê ev kesê he ev kesê he rîn te xarê û zikrê Rebbil Alemînî biketin ev kesê he wextê zikrî diketin û xwe gîrû ketin heta roj derd kevîtin û du rikaet sünnet salatu duha li mizgeftê biketin bêjîtin kanet lehu ke ecrî heccetin û umretin tammetin tammetin tamme. Xêra vî kesê he hindî hecekê û umreka timam e bi timam e bi timam. Ev e Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we sellem bû me ecrê vî îbadetê he diyar ketin. Piştî nivêja spêdê tu dikê rîne xwarê li mizgeftê heta roj telêtin du rikaet sunnet bike hindî xêra hecekê û umrekî dê bû te hête nivîsîn.